Kofî ji gewheran xemilandî, netrik li dor destmalan gerandî, serbendên qeseb wan digerandin, evîndar ji eşqê dimirandin. Ew xeml û xişl û ew zînet û xêz, li pêş û paş û çep û rast bûn rêz, gava ku perî gel wan dimeşîn, welî li xelwetvanan dibûn dîn. Herçî mela û şêxe yan mîre, derwêş û zengîne yan feqîre, hemî pey ciwaniye bilezin, hemî bo dîdariyê dibezin. Hin li pey evîniya Xwedê ne, hin jî dilxwazê laşê yarê ne, lê dost û dîlber yek be bi rastî, eşqa wî dighê heta bi hestî.